ام چاوا خو ژ ویروسا کرونا بپارێزین. دەستپێکê de em destê xwe di navberên diyar de bi sabûn û avê yan ji bi maddeyên destşuştinê yên alkolîk bişûn. Eger ku destê me neqirêj jî bin. Di dema koxwîn yan jî bêhnijînê de def û pozê xwe bi mendîl yan jî paçekê bigirîn. Piştre mendîlê yekser biavêjin di geleşê de û destê xwe bi awayek rêkûpeyek bişûn. Herêkêm 1 metre di navbera xwe û kesên ku dikoxin dibêhnijin yan jî germahiya laşê wan heyî de bihêlîn. Xwe ji destavêtina çav, poz û dev biparêzîn. Ger vîrus li ser destê me hebe da ku derbasî laş nebe. Başkelandina xwarinên weke goşt, hêk, şîr û şilimeniyên din. Dema ku me zanî ev vîrus gihiştiye herêma ku em lê dijîn pêwîst ê zêde dernekevin di nava civakê de û di mal de germahiyek berdewam hebe. Di demê derketinek pêwîst de pêwîst e lepik û maske were karanîn û ev jî ji bo yek car were karanîn. Ger ev jî bi destê we nekevin, dikarin paçek çend qat bikin û bixin berdef û pozê xwe. Nîşaneyên wê: bilindbûna germahiya laş, koxwîn, serêşan û bêhtengbûn e. Dema ku we germahî, koxwîn yan jî zoriya bêhtengbûnê hebe, divê yekser serî li nexweşxanê bêdayîn. Pêwîst e were zanîn ku vîrusa korona nabe sedemê mirina her kesê ku tûj bûyî. Li gor zanyariyên ji saziya tendurustiya cîhanê hatî girtin, herî zêde kesên sîstema parastina leşê wan lawas ku tûj bûyîn ciyana xwe ji dest didin. Ji bo ku em sîstema parastina leşê xwe bi quwet bikîn, pêwîst e çi bikîn? Pêwîst e çixare neyê kîşan, fêqî bi awayek rêkûpêk were xwarin. Vîtamîn C were girtin, çi dirêya fêqiyan yan jî kapsûl de be. Sporek rêkûpêk were kirin. Xwe ji stres û tirsê dûr bixin. Germahiya laş biparêzin. Dawiyê de dikarim bêjim xwe netirsînin. Ev ji weke hemû nexweşiyên din wê derbas bibe. Her wiha hêvîdarim her kes bi baldar be, heval û dostên xwe agahdar bikin ji bo xwe biparêzin.